Gulnaz Karataş, Bêrîtan, hûnê di nasnameyê de min wiha nas bikin. Lêgelo ev yek ji bo kesekî bixwaze min nas bike wê têrê bike. Karkerekî ku li Vîetnamê dixebite, wê bizanibe ku ez çiqas dilsozê rengî keskim. Wê jinên cîhanê bizanibin ku ez her roj derdikevim şaneşînê û bi demjimêran lasîmanan dinêrim. Zarokên ku pêlavan boyax dikin wê eleqeya min ya bi helwest û pirtûkan re bizanibin. Tiştên di kutikê de hatine nivîsandin, min nadin nasandin. Tiştên ku min didin nasandin, tiştên ku min nivîsîne. Gulnaz Karataş li dibistanê di dersa wêjeyê de dema ku mamoste dibêje herkes bila biyografiya xwe binivîse, van hevokan dinivîse û xwe dide nasandin. Gulnaz Karataş di sala 1971 de li Çewlikê ji dayîk dibe. Zaroktiya xwe li Solaxanê derbas kir û dibistana seretayî, navîn û amadeyî jî li Xerpêtê xwend. Dibistana ku Gulnaz dixwend Lîseya Anadoluya Xerpêtê bû. Bi mamosteyên nijadperest û paşvemayî hatibû dagirkirin. Li van sazî û dibistanan zêdetir zext û ampozekirina sîstemê bi awayekî sîstematîk dihate birêvebirin. Li van deveran zarok ji neteweya wan ji baweriya wan dihatin dûrxistin. Gulnaz di nava hevalên xwe de jî weke kewça asê dihate nasandin. Di sporê de jî gelek serkeftî bû. Di lîstikên weke futbol, volêbol û basketbolê de jî di nava lîstikvanên herî jîr de cih digirt. Di sala 1989 de Pakdoleya Zanista İdarî û Iqtisadî ya Stenbolê qezenc kir û dest bi zanîngehê kir. Şoreşgeriya wê û eleqeya wê ya bi şoreşê re jî gelek bihêz bû. Her çiqas di nava malbat û mezhebê de ne, bi ferqa zanebûna neteweyî de bû jî. Bi destpêkirina zanîngehê re êdî lêgerînên wê yên berfereh û kûr dest pê kir. Bi taybet, lêgerîna wê ya derbarê tekoşînê de zêdetir bû. Sala 1989 li Stenbolê li zanîngehê bû. Jiyanek nû, civakek nû û hevalên nû. Sala xwe ya yekemîn tevgera azadiya Kurd nas kir. Tevlînava tevgera ciwanan bû. Her çiqas ji zanebûna Kurdiyetiyê dûr mezin bûbû jî bi naskirina rêxistinê re di demeke kin de guhertinên mezin çêkir. Gulnaz di vê leza mezin ya guhertin û veguhertinê gihişte zanebûna gel, welat û hestên welat Parîziyê. Di nava xebatên ciwana de di demeke kin ma. Gulnaz demeke şûn de dixwest aktiv di nava tevgerê de cih bigire û sala 1990 derbasî Yunanistanê bû û li vê derê demekê perwerdeya siyasî û teorîk dît. Piştî salekê perwerdeyê şûn de ji bo xebata gel ya îlegal li Stenbolê hate wezîfdar kirin. Zêdetir di nava gelên ku ji herêmên Mêrdîn û Sêrtê de bûn dixebitî. Pir zû bi gel re yekbûna xwe da çêkirin. Di nava gel û bi taybet dayîkan de gelek dihate hes kirin. Di pêvajoya van xebatan de bi endama tevgera azadiyê Yıldız Durmuş re li Stenbolê hate girtin. Di sala 1991 de dema ku ji zindana Bayram Paşa derket, ji bo jiyana wê merheleyeke nû. Ango merheleya esas dest pê kir. Biryar da bû wê derketba çiyayên Kurdistanê tevlîna warifên gerilayan bûbaya. Bêrîtan pêvajoya girtîgehê ji bo xwe weke bingeha derbasbûna welat nirxand û li gor vê yekê dest bi amedekariyan kir. Herî zêde li ser kompojiyên dîroka Kurdistanê lêkolîn dikir. Ji lehengiya jinên Kurd gelek bandor bûbû. Di nîqaşekê de bi hevalên xwe re wiha digot. Her bijî ji wan besêyan re ku ji bo radestî dijmin nebin, xwe ji kendalan be ber bi zinaran de avêtin. Ma gelo em jî dikarin weke wan lehengan bin. Bi van gotinên xwe hem asta bandorbûna xwe hem jî biryardariya xwe ya tevlîbûna rêxistinê di anî ziman. Di vê navberê de di salên zanîngehê de bi ciwanekî navê Hüseyn re nîşanî bû. Di rojên ku wê derbasî çiya bûbaya ji Hüseyn xatir nexist, lê helbestek kişt. Di destpêka helbesta xwe de wiha digot. Dema ku ez ji lêxistina dijminê ku ji hêviyê, ji sibihan û ji zarokên agir ditirsim, ber birê bikevim de bi cih dihêlim.
Nehê gulana sala 1992 de li Çiyayê Cudî di nava refê gerîlayan de bû. Ew jî êdî gerîla bû. Di pêvajoya gerîlatiyê de di pratikê de perwerdeya leşkerî dît. Di rojên xwe yên gerîlatiyê de her tim rojnivîseka wê hebû. Dinivîsî û carnan jî helbest dinivîsî. 25 Eylûna sala 1992 ji bo çalakiyekê amadekarî dikirin. Amadekariya çalakiya rûbarokê. Bêrîtan di vê çalakiyê de di nava gerîla de derket pêş. Di vê çalakiyê de birîndar bû. Piştî vê çalakiyê weke fermandarê tîmekê derbasî Şemzînanê bû. Siyê Cotmehê li hemberî gerîlayên koalîsyona herî barbar û hevkarên wan hêzên herêmî dest bi şergir bûn. Şer ne bi tenê li herêmên Xagurkê bû, li Zagros, Metina û Heftanînê jî êrişî gerîlayên argeke dikirin. Bêrîtan û tîma xwe di vî şerî de cihgirtibûn, li herêmê Xagurkê bûn. Bi rojan şer dewam kir û ji her du aliyan ve gelek wan dayî hebûn. Şer bi rojan dewam kir, li gelek eniyan şer belav bû. Li eniya ku bêrîtan lêbû, fermandarî dikir û şer ji aliyê ve dihate birêvebirin. 25 Cotmeha sala 1992 şer êdî hatibû radeya mayîn û nemanê. Kozika ku bêrîtan tê de bû, ji aliyê hêzên teslîmkar û nokar ve hatibû dorpêç kirin. Bêrîtan li pêşiya eniyê şer dikir ku tîma xwe ji vê dorpêçandinê rizgar bike û wisa kir. Ji serê xwe, ji milê xwe û ji sênga xwe birîndar bûbû. Ji her derê bedena wê xwînde herikî, lê şer dewam dikir. Bêrîtan xwe gihandibû ser Kendalê. Li hemberî wê çemê lolan derbas dibû. Ji bo teslîm bibe, hevkarên dijmin bang dikirin. Li destpêkê de ceka xwe parça parça kir. Piştre rojnivîsa xwe veşart ku rojekê bikeve dest hevalên wê an jî Huseyn û xwe ji Kendalên bilind xweberî bêdayîbûnê ve da. Sê rojan piştî şer, aliyan li hev kirin ku cenazeyên hevdû ravestî hev bikin. Hevalên Bêrîtan piştî ku cenaze girtin, berê êvarê li navsera geliyekê kûr ew veşartin. Li ser navê wê stran, roman, helbest û herî dawî ji aliyê Helîl Uysel ve filmek hate çêkirin. Rêber Abdullah Öcalan jî piştî çalakiya Bêrîtan nirxandineke wiha kir û got: Xeta şehîd Bêrîtan ji bo me pir giring e. Divê em jiyana wê weke xetekê bibînin. Ji bo min re nameyeke wê hatibû, bi tenê yek name bû û bi zimanekî zelal, kûr hatibû nivîsandin. Teslîm nabe, teslîmî kevneperestan nabe. Ew xeteke xwe ji Kendalan da avêje. Ev intîhar nîne, ev xeta azadiyê ye. Bêrîtan ji bo me wesayîtek e. Gelo em dikarin vê keçikê ji bîr bikin. Ew peyam e, ew bang e. Em wê esas digirin. Ew rûmeta me ye. Çalakiya wê çalakiya evînê, çalakiya rûmetê ye. Divê em jiyana şehîd Bêrîtan ji xwe re bikin xet. Ez endamekî vê xetê me, heta ku aşîtiyeke bi rûmet tekûz bibe, em ê vê xetê dewam bikin. Artêşbûyîna jinên Kurd ya dişopa Bêrîtan de bi salan e mezin bû. Îro li 4 parçeyên Kurdistanê destanan dinivîsin. Ev artêşa Bêrîtan bû: çavkaniya, hêvî û rizgariya gel û jinan. Li Kurdistan û li gelek deviran navê Bêrîtan li zarokan dihat danîn. Ev zarok mezin bûn û hatin cihê ku Bêrîtan têkoşîna azadiya Kurdistanê dimeşand, hatin ew nobet dewrgirtin.